Deniz'e ve yoldaşlarına bağlılığımızla Endamê HDP Deniz Poyraz hevdeyê Hezîranê 2021 li avahiya İzmîrê ya HDP ji aliyê gumanbarekî ve hatibû kuştin. Di jî vê kuştinê li Enqerê di civîna grûpa HDP da jin hatin bahev. Bi wêne û bi pankartên nivîskî kuştina Deniz Poyraz şermezar kirin. Di nav grûpê de jina bi duruşmeyan jî ev kuştin protesto kirin. Hevseroka giştî ya HDP Pervîn Buldan li vê derê di aqaftina xwe de li ser kiryarê vê kuştinê sekinî û got hin partî dixwazin ku ser vê bûyerê bigirin. Buldan di berdewamiya aqaftina xwe de jî wiha got. Deniz'e ve yoldaşlarına Em ê Deniz Poyraz û rêhevalên wê çi gavekî ji bîr nekin û çi gavekî ev hêrişçema rêya aştî û demokrasî û biratiyê dîr neexît. Deniz di her gav dilê me da bijî. Yaşasın barış! Kuştina Deniz Poyraz li İzmirê jî bi awayekî girseyî hate şermezar kirin. Gelek rêxistinên sivîl, partiyên siyasî, rêxistinên kedê hatin bahev û li İzmirê mîtingek bi navê ji bo demokrasiyê nefesek li dar xistin. Platforma Demokrasî û Kedê ya İzmirê li vê derê ragihand ku ew ê hemû li pey HDP bicivin. Li vê derê hevserokê HDP Mithat Sancar jî qisadanê kir û wiha got. Deniz Poyraz'ı hedef alan Ev guleyên ku Deniz Poyraz hedef girtî, armanca wan ya esasî ew bû ku tekuşîna gelê Türk û Kurd xilas bike. Bersiva wê nûkê em li meydanê İzmîrê didin. Tekuşîna gelan çi caran xilas nabe. Him li Enqerê di civîna grûpa HDP da û him jî li mîtînga İzmîrê li ber doza girtina HDP berteka tedayîn. Çend roj berê jî li Enqerê 45 rêxistinên sivîl û demokratîk jî hatibûn bahev û piştgirî dabûn HDP. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.